ne wendayî yekim. Wezê bar bikim naxwe. Lêlê kulê ji çîrokê ji xewnekê. Wekê dilopa ku ji ewrekê bar bike. Bi ser pelê nefelekê de. Li min lêlê me agir diqelaşt. Li wê taveheyva bi awrên noqboyî wexta ku bajar ji xwe re li hembêzekê digeriya. Bi giriyan me xwe di siya beybûnekê birîndar de derman dikir. Baran dibariya û em dimeşiyan dema ku ditefiya ronahî. Baran dibariya û em digiriyan dema ku ditefî ronahî. Pirtûka şair û nivîskar Şengül Or ya bi navê Şikêr di sala 2012 de hatiye çapkirin. Şikêra ku ji 78 rûpelan pêktê ji aliyê weşanxaneya Aramêve hatiye çapkirin. Nivîskarê Pirtûkê di gelek rojname û kovar û malperên Kurdî de gotarên wî û helbestên wî hatine weşandin.